Ez xerîbê welata me. Ez xerîbê welata me. Bi stranekê ser xerîbiyê ev xort û keçên bajarê Efrînê bi dilekî germ û kenên ser lêvan her roj dicivin û proveyên xwe dikin. Koma Armanc ku yek ji kevintirîn komên folklorî ye yê bajarê Efrînê wê niha dest bi proveyên xwe bike. Nifşên nû ser rêka bav û kalê xwe di koma Armanc de berdewam in. Da ku kultur û folklorê xwe biparêzin. Di 83 de ev koma hatî avakirin bi destê rewşenbîr û xwendevanên li Zankoya Helebê hate avakirin. Destpêkê muzîk bû, goranîbêj bûn, muzîkvan bûn. Piştre piştî çend heyva dest pê kir bi beşê bazdanê yanî ê reqsê û beşê şanoyê, mesreh. Di sala 83 de hate dimezrandin û heta îro li Sûriyê li Kurdistana Rojava di munasebetê di qewmî de em beşdar dibûn. Canê endamên Koma Armanc di dîlanên cor bi cor de dibin yek. Reqsa tê kevin em li ser miselen reqsa gelîne ye. Ew em li ser wê tedrîbê xwe dikin. Miselen em li ser reqsa kewikê dikin. Em li ser yanî reqsê me bi xwe pir in. Em ser çîftetîlê em dikin. Reqsê çîftetîlê em dikin. Miselen yaxli kanara ye. Reqsê çeçen û em ser direqsin. Bagiyê û Seyranê û Xezalê Hillî Hillî û a du jî em li ser miselen govendê govendê di me pir ê kevin in yanî tarîxê emrê wê reqsina 70 80 sal 100 sal e ne. Koma Armanc bi cil û bergê xwe yê folklorî taybet tê naskirin. Ev cilê me ev navê xwe kumê spîk. Eva şehra sirme. Hev vera dibên meşleh. Meşleha Kurda ya bina berê ê dewlemend li xwe dikirin yani. Yani herekî nikal xwe kira. Û hev jî pişt pişta pişta brûskê ber dibên ev na pişt e û hev jî xencere remza Kurda ye. Li her cihekî ku koma Armanc hazir bibe yekser temaşevanan li xwe digire. Jûr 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 ha yala. Hey! Bavra bavra. Jimarek ji endamên vê komê de di nav de bi temenê xwe û li gel dîlana Kurdî mezin bûne. 13 salî bûm ez ketim komê. Koma Armanc Efrîn sala teqrîben 93 abra. Em zarok bûn teqrîben 12 zarok bûn. Me var birûve kir reqsên folklorî kevin û yavaş yavaş em gawra bîn mezin bûn em dibêjin heya aya roja her wek dibêjin. Wekû keçik Kurdî me ez dixwazim yanî folklorê me hinda nebe. Bes bi nefs wext ez ji reqsê ecer hez dikim, bi reqsê hedîs ê ez dixwazim hip hop yanî nav reqsatê me de hene ne tune ne me me klîpik jî wan çêkiriye. Me fîçera xwe bi dawî kir li gel Koma Armanc. Lê endamê komê ser proveyên xwe berdewam in. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.